سەرکردەیە قەسەدە دبێژە وێ ئەوێ تەڤلی ئارتێشا رێژیما سووریە ببن لێ دوو مەرجên wan hene û got ku gerek helwêsta rejîma Sûriyê ji qesede erênî be û li ser mijara hebûna hêzên Amerîkî got ku ew parastina petrolê dikin. Di rêya hevdîtinekî televîzyonî de Mezlûm Ebdê serkirdeyê qesede ragihand ku wan çavareya helwêsteke baş ji rejîma Sûriyê dikirin û got ku rejîma Sûriyê dixwaze êrişa Tirkiyê rawestîne lê helwêsta rejîmê li ser mijara Rojavayê Kurdistanê nerîniye. Ji bo tevlîkirina qesede bi artêşa rejîma Sûriyê re Ebdê got ku du mercin wan hene. Yekem, di vê peyê de beşek ji rêveberiya Sûriyê ya giştî di nav destûrê de be. Duem, di vê qesede dezgehek xweser be yan jê taybetmendiyek wê hebe di nav sîstema parastina Sûriyê ya giştî de. Ebdê di hevdîtinekê de serbar kir ku daxwaza rejîma Sûriyê ew e ku yek ji qesede tevlî wan bibin. Axeftinên Ebdê hat piştî daxwaza wan ji rejîma Sûriyê di 13 Cotmeha Bûrî ji bo derbasê Rojavayê Kurdistanê bibe û ji alî xwe ve Seroka Komîteya Cîbicîkirinê ya Mesede İlham Ehmed li ser mijara tevlîbûna qesede bi artêşa rejîma Sûriyê got ku ew ê tevlî wan bibin lê bi mercê ji norêkxistina artêşa rejîma Sûriyê. Di heman hevdîtinê de serkirdeyê qesede li ser mijara hebûna Amerîka li ser zeviyên petrolê got ku Amerîka tû pêwîstiya wê bi petrolê nîne û bi tenê ew parastina petrolê dike. Her di vê çarçoveyê de berî demekî Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku ew hej petrolê dike û ew zeviyên petrolê diparêzin. Her wiha cîgerê wî Mike Pence ragihand ku ew rênadin tû aliyekî ne Îran, ne rejîma Sûriyê ne jî Rûsya kontrola petrola Rojavayê Kurdistanê bikin.